Qabiliyetek mezin ji destekî biçûk derdikeve holê. Li bajarê Amedê wênesazek 5 salî bi destê xwe ên biçûk firçeyê digire destê xwe bi boyaxan wêneyan çê dike. Zaroka bi navê Demhat ji ber bavê xwe hînî çêkirina resman bûye. Lewra bavê Demhat karsazek e lê wênesazekê navdarê jî. Kur û bav her du jî bi hunerê resman mijûlin. Bavê Demhat dibêje Demhat hîn 3 salî bûye ji destê wî firçe girtiye xwestiye wêne çê bike. Wî jî piştgiriya kurê xwe kiriye. Demhat min resim çê dikir tabi biçûk pêşayê ku Xwedê nedabû me çê dikir resmî çê dikir. Ca piştî ku finkî feamberê bû yek salî 2 salî bû ku cana me yê dibir atölyê cana jî min malê çê dikire. Got gerek îlayet bidîm ez jî çêkim. Îca min firçe serê ewil bê boya xwe dida pê da ew sekîn hinkî mezin bû bi 2 salî 3 salî digona îca gerayî min bi boyax tê da be. Boyaxtinê ve çê nakim az dibû. Ji ber wî min firçe de bû jî pir jê hez dike hêjî jê hez dike. Vêga 5 salî bu 10 tablo çê dike ew jî û gelen de herkê me na wextê ku min vekire hevkî tablo jî xiz pêşevêngî pir jî begen kirin. Ji vê gatê diya wê dida ji vê gatê diya çêkire. Bavê Demhat him ji bo xwe him jî ji bo kurê xwe li fabrîqeya a tekstîlê de cihek kiriye karge. Li vê derê li ser tabloyan wêne çê dikin. Zarokê Kurd bi rengan dilîze û teknîkek serbest derdixîne holê. Navê te çi bû? Demhat he. Ev çi çê dikî? Yazımı. Hez dikî? İyi. Kî çê dike? Ava. Tu firçe digirî destê xwe? İyi. Demhat heta niha 3-4 tablo çêkiriye û wêneyên wî di pêşengeha bavê wî de pêşkêşî hunerhezan hatiye kirin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.